Dağ dağa kavuşmasa insan insana kavuşar. Yiğit bin yaşar fırset bir düşer. Em îro hatine mala Mihemed. Em hatine rûniştine. Malûm e dibê Kurdîtî bi eşîrî dibê bira navka meriv derê bi qencî bi xirabî navê meriv derneyê. Navê meriv navê me jî derketiye dibê sîma kem bil muayîdî xêrî minan terahu. Xwezî ji xêrê Xwedê re xelkê navê me bihîstiye lê sîmayê me nedîtana. Malûm e navê me ji me mestir e. Ja. Xêrî minan teraw. Xwezî ji xêrê Xwedê re xelkê navê me bihîstiye lê sîmayê me nedîtana. Malûm e navê me ji me mestir e. Ja Ezzedîn xortek e, kurê Mehmet Elî ye, neviyê Teyîbê Rehmetî ye, olaya Teyîb ji we bihîstiye çi mêranî kiriye. Dibê tê olaya Meyrê Elo bibêjî eger gora zanabûna xwe em çi bizanbin, em ê jora bibêjin, hûn jî bi xêr û silamet tîne mijûtin. Hecî ez xulamê te û cemaetê me. Ezîzê min. Muhterem, beriya seferberlikê de melayê malûm e olayê dîlden dîle ji devê hev têne revandin, aşiqa gotiye hetanî Di vî zemanê hanê re derketiye ku em jî nemirin, em ê ji we re bibêjin. Divê beriya seferberlikê li Filistan hebûye. Aliyê Erdîşê de Êrmeniyê berê em bêjin ji Îslamê zehftir bûye. Dibe seferberlik, dibe em bêjin mihacirî êl ûris bi hev dikevin. Elî. Ji bavê xwe ji diya xwe yetîm dibe diqete. Yanî axayê fila nava ecema dibên ket xuda, erbab, başqet eşîra da yanî na fila da bê kiya yanî mezin olarak. Elo diçe dibe rêncberî wî kiyayî sal bi sal heq temîn yanî teze dike ema standin tune ye. Standin tune ye Elo di heft saliyê de çi heq yanî emrê Elo dibe 15. Heyt sal li bal kiya disekine sal bi sal heqê xwe teze dike ama gel gelelim heq nastîne. Elo bira ji xwe re di vê wezîfa xwe de oraşmiş be. Xelaqê Alî Ezze we Celle Hezretê Muhammed bişîne hewara bi tumê misilmana ummeta wî hazira me we Hezretê Muhammed aleyhîsselatu ezzelesselam qîzeke keşîşê şûregelê hebye navê Meryem bye nîvê şevê Xwedayê Teala wisa hezke bi îzn û îrada Xweda Pêxember diçe xewna Meyremê. Meyrem rojek, du du, sisê, carek, çar, pênc Hezretê Pêxember di xewa xwe de dibîne. Îslam dibe di qelbê xwe de. De malûm e însanê ku kedereke wî hebe nede der, aciz dibe. Dibê dertû pirbêj dibin, aşiq dengbêj dibin. Heta her kes wezîfa xwe de mahir nebe, ne însan e. Heta hedîs dibê kullu şey'in ba'de marifeti sehl e. Însanê ku teyare çêdike teyare li bal wî qolayî ye. Kazim Efendî şofêr e, dengbêj e, sazê dixe ew li bal wî qolayî ye. Sefer Efendî em bêjin wezîfa wî baş xe, Memed Elî wezîfa wî baş xe, Kemal Efendî radyoçî ye, Bekir Efendî em bêjin ew baş xe, Ebdulkerîmê Patnosê 1929 lî tarîxa wî ye. 1946 yê de hatiye Wanê heta roja îro. Kanê wê ji we re çi bêje hûn ê pê çi bihesin? Meryem ku Hezretê Pêxember di xewa xwe de dibîne rû bi rû bi zêrî diçe. Diya wê dibêje dibê keça min derdê te çi heye bêje ka çima ha zer dibî gêrî dibî. Dibê dayê qet te malûm e nava 400 malê file de Merivek ku misilman bibe gîzlîce ji Xwedayê xwe hez ke, pêxemberê xwe bîne ser qelbê xwe, eva ne şanê her kesî ye. Îca ma dora ku dora şikestî ji malûm. Rojekî Meryem tê ser ava kaniya Şûregelê, dêna xwe de ew Eloyê xulamê kiya berê aliyê me Patnosê digotin qenter. Qenter çê dikin dareke her serê darê çakilekî pê ve dikin çengel, satila davêjinê, qîz bûkê wî wextî diçûne pê avê. Qentera Elo ser milê Elo hate ser kaniyê û Meyrem jî hat. Çend cara kiya Meryem ji kurê xwe re xwest, keşîş gotê wextê qîza min e ku ez bidime mêr tune piçûk e. Meryem ne wextê wê mêran e. Meryem ku hat Elo dît li ser kaniyê gotê ku Elo çima ji te re dibêjin Eloyê Kurmanc? Gotê ku ez misilman im, têjikê misilmana me ji min re dibên Eloyê Kurmanc. Got law binêre. Jin bi lêçekê xwe baxlîne, mêr bi şewqe bi simbêlê xwe baxlîne. Niha apekî min hebû navê Hîsen bû digot bira meriv birî ser kêrika bavê xwe nerî emniyeta xwe. Emniyet ji her tiştî ustuntir e. Efendim mêr wexta ku sozekî dibêjin yaw dêdim dêmedim qibraxê kurê qibraxa çawa dêdim dêmedim. Sozê mêra dur e nebir e. Ça kavirê ku em bêjin tucar wexta birre kavir dikirin ku derkeve dure wexta kepenek bigire firre çimkî zerar dike mêrik. Malûm ya. Dibê tu mêrî ez jin im. Tu ji hukme mêrî ez ji hukme mêr im. Yalnız sor sitar e. Ez ê ji te re kelîmekî bêjim wê di orta min û te û Xuda de bimîne. Dibê kerem ke bêje. Wellahî dibê êdî tu û Xwedayê xwe. Eva qedera sê çar mehan e. Min Hezretê Pêxember aleyhîsselatu wesselam di xewa xwe de dîtiye. Eva di nava 400 malê şûregelê de tefile ne. Ez nikarim evî derdê di hundirê xwe de îzah bikim. Û bi Xwedê ez dêna xwe didime te di vî gundî de tu tenê misilman î. Dibêjî ne te Eloyê Kurmanc, îca dînê Mihemed dînekî batil nîne di her dîna de şayîen şufqelî şu'letlî ye û tu çi dibêjî were min birevîne. Ê divê Meyrem Xwedê kelîmeke xweş e. Merivekî ku em bêjin 15 salî bi hevalê bavê xwe ye. Merivekî di 15 saliya xwe de şerza kafê wî çi be ew e. Bibe 50 salî ji eynî aqilê 15 salî çi be 50 salî jî ew e. Na wele divê filan kes heta nebiye 30 salî zaten însan di emrê xwe de 10 sal ji emrê xwe yanî feyzê dibîne. Heta ku bîstek gule sîhe dibe xort ji orta sî û çilî de paşê qazanç dike ew 10 sala yanî zewqê digire. Ku dibe 40 dibe qirix oldî, ku dibe 50 dibe bellî oldî, ku dibe 60 dibe bitmiş oldî, ku dibe 70 dibe gitmiş oldî, ku dibe 80 sersem dibînî kopek. Niha ku ji merivekî kal re ku tu bêjî kopek, mînanê qaputekî qedîfê Îngilîz tu bikirî lêkî lê tê. Malûm e tu ji genca re bêjî kopek lê nayê. Çimkî mêrkê extiyar ku wexta ku te got kopek temam malê wî ye. Yanî bimbarek be lê ew nav. Îcar gerek e meriv xwe neyne siriya kopek bûnê. Wexta ku em bêjin kurik dibêje jina xwe dibêje divê keçê kurê te naxebite ev ê malê nake. Efendiyê xwe re bêjim kurik zaten bi xwe dibêje bavê xwe ez diya te nim tu kopekî. Bûkî divê kopekê xurifê heram biye mînayê sekî rewte rewte wî ye di vê malê de êdî qîmeta xwe li de qedrê xwe li de. Ê evda Xwedê wisa nîne. Mesele di vir de îbaret e. Niha her kes gerek e heq hiqûqê Xwedê riayeta wî nas bike, ha ji şiûra xwe hebe, daîma xwe qeyîb neke. Çimkî Xwedayê Teala em bêjin Nuh pêxember 950 salê emir kir. İnsan bilemedim, bilemedim, bilemedim 80 sal. Ji wî 80 jî sîhê wî nafîle ye, çimkî nafîle çi ye? Ji quwet dikeve, çav lê kûr dibe, pişt lê kov dibe, damar lê diçin, balê eser dike, kanser e, nizam unser e, çi ye? Temam evana lê ew şû belê. Kazim Efendî birê Hesê Qemerê bal me hebû digot gele rûta min di diya we got wele we xwe negihande min lê ez hûnî min bigihîne xwe. Lew Kazim tu nav kalbûna min dikir ez bavê Riza me. Xwedê hez ke înşeallahu teala ecem wexta du sê têlê spî ku di ber bira çenem de du hehet got min dibî çim got digot disa xalo reşke wî ye. Tê jî niha reşke wî. Hê kew neketiye serê min. Ê wê niha bikeve berxê min. Arkadaş Elo dibêjî heyran bê pekê ez ê di nava van 400 mêrê yanî malê şûregelê file ê ez êtîmek im hê destê xwe bile nas nakim mala te xirab nebe tişte nabe divê hedîs dibê divê men tewekkele alallahi fehuwe hasbuhu divê tewekkela xwe bide Xwedê. Tu alem îşê meriva pê dê porê xwe kur nekirî eva heft sal e vî kavirî re dixebitim heq neda dê kuro kurê ne meriva dibê qey zêrê keşî perê keşî têra mesrefa min te tune ye. Pekî wisa wisa. De dibê jinê dil kir dîwar qul kir. Evet. Wexta jina ku kevir dayne, hetê bavê tu mîrî ne keçe nikare wî kevirî bilezîne. Her de soz dane hev, çi wextî? Efendim em ê piştî mexrebê, Meyremê got got ez ê buxçê xwe çêkim li ber devê yanî kanî dareke çalîye mezin hebe, ez ê werime vira, tu jî here îş mişê xwe tewle mewle xwe av mava xwe bîne were vê derê, Tevdîra te çi hebî em lê xinerin. Xwedê mezin e helbet em ê xwe bawîne jî. Aya. Efendim eva elo tê tewle mewle haşa hizûra we paqij dike û alif malfê dewara didê av mav heke bîne tê kurê çiya jî daîma xulamî heviya xulamî siyarî nêçîr dikir. Çavkêlka mexrebê ye Meryem boxçê xwe hildide, tevdîra xwe dibîne tê ber dara çalî disekine. Elo jî ek de dev bû çaxê feqîrî bû. Bile qapûz serguh lê tinebîye. Çakêt makêt gora çarxê peritê efendim. Pê dike darek de dest xwe tê têne xwe dê Meryem bin dara çalî disekine. Efendiyê xwe re bêjim ew Meyrem destê hev digirin diçin. Niha misilman ew e ku tengiya Xuda raçav bike. Emrê Xwedê evana ku diçin li wan dibe bage. Li wan dibe bage zivistan serê çila, elo xerîb e ne beled e, gerçî heft sal e li wê derê ye rinjber e, yalnız hudûd olarak kovîçêr nas nake. Efendiyê xwe re bêjim, li wan dibe bager ê Meryem teze misilman bûye, elo ketiye derdê ku teze Meryem misilman bûye, dibê ku tengayê bibîne Meyremê ji Ji misilmaniyê vegere ser înanca fila. Elo Meyrem çi dibêje elo xebera wî dike. Elo dibêje dibê Meyrem bidî xatirê Xwedê. Eceba li van nêzîkaya şikeftek, mixarek, sitarek tune ye. Dibê wellahî xwe li destê çepê bigire hemen hindik ma, mixarek ma em xwe bigihîne wê mixarê Xwedê kerîm e. Hetanî Debagere elo ji tazî ye, pirtî çakê dikevî lê ye, heta xwe digihîne mixarê her yanî cîger gurçiya elo sirrê dibe. Sirrê dibe Meyrem jî tabî jin e, dara şikestiye hurmet e. Wexta ku çine şikeftê elo ewî çakêtê xwe jî dixe li ber Meyremê ke ine û dişewitîne ku bira bibe yanî germayî Meyrem ji sozê xwe venegere. Olayî vî şeklî bîye. Guhdarê delal, ku hûn qisûrê negirin, em ê îcar ji we re bibêjin ka wê kilam tê çawa re gotin û cemaeta hazirê çawa wê dînnemîş bike. Rehme li bavê we temama, Xwedê me bide xatirê Meryem Elo. Gulaya dilê me Elo, birînaya dilê me Elo. Keder û keser û mereq û xem û derdê dilê me yê lê me yê. Bira û sibeye yê dilê yê mijina dilekê yê dil û dînê yê. Ew misilmayene dibîne ku dînê xwe bihebîne. Le dînê Îsa û Mûsa û Dawid di Qur'ana Azîmuşşan mu'cizul beyana mumîne. Le belê zemanê Xaliqê Alî Qur'anê Azîmuşşan dişîne hukmê Tewrat û Încîl Zebûrê li erdê namîne. Ew meriv misilman e ku dengayê di ber dînê xwe bijîne alo sebebê meyrê. Can can. Alo yo bê kese ye belê kese ye wî tînî ne ye. Ne bav e ne bira ye ne xweyîk û xwişk e sebra xwe pê bîne ye. Berê xwe dide şûra gelê gundê filan e gundekî mezin û rengîn e ye. Le belê heyşt sal li bal çiyayê filê dimîne ye. Hela sar bi sar heqê xwe teze dike. Belê standina heqê yetîma tinîne alo wê meyrê. Lebelê cibana Xwedê sala 80 xaliqê alemê bi tumê ummeta Muhammed Mustefa li ser îmaneke kamil belkî di qebrê emelê sal bixefîne. Ema cibana rizayê Xwedê xaliqê alemê Meryema belê keça keçekiyayê filekî kurê xwe ra daw diket bê wextê meyrê mêranîne. Bira o ince fila ince tevba wan tunîne. Meryem belê qîzeke heyfe xaliqê alemê bi ilhama Rebbê alemê Meyrem Hezretê Muhammed xewna xwe dibîne meyrê yar meyrê. Hela ji bona Xwedê Meyrem şeş meha zer dibe reng û rû lê namîne. Li çavê xwe digerîne dêna Xwedê ji Îslam û Musulmana belê yek di şure gelê da tunîne. Diya wê dibê Meyrem la û halê te çi ye tu were diya xwe re bibêje bidikrîne. Ez dibê dayê derdê min bal tu doktora xêncî Rebbê alemê tunîne. Derd ew derd e ku xaliqê alemê Luqmanê cemî'ê ummeta Muhammed alim û ca şêxan, enbiyan, ewliyan û pêxemberan ji xeyrî xaliqê alemê kes alim tunîne. Yanî Luqmanê derdê me yê ancak xaliqê alemê Hezretê Muhammed li Medînê pêk bîne meyrê yar meyrê. Meyrê belê ji bona rizayê Xwedê rojekî berê xwe dekaniya şûre gelê aloyê kurmay dibîne. Dibê alo ka tu were bê cemala Tirkiye yani qewm lêzimê Tirku dimîne. Alo dibê cemîlê ez yetîmê nexweyê ne bav bire ne xuşk xweyê min tunîne. Xweyê min Rebbê alemê Hezretê Muhammed yani li Mekkê biye dayê Medînê medfene dimîne. Alo basa ku Muhammed pêxember kedina xwe demîrê selewata ser dikşîne. Dibê delêlê meyrê di İncîla we da kes Hezretê Muhammed nahevîne. Meyrê dibê alo jin bi lêçekê xwe baxlîne mêr bi şewq û simbêlê xwe baxlîne. Eva tiştekî sure bira dima beyna min û te bimîne. Tu bidî xatirê Rebbê alemê belê ji bona Xwedê derdê hanê giran e belkî di dilê programê lê nemîne alo. Belê ji bona rizayê Xwedê dema ku vê kelîma hanê dibêje didikşîne. Meyrê dibê alo tu were bi sozê Xwedê û ê pêxember. Yani destê min bigre bi jinanê birevîne. Evî xaçê çar çiqil gisiyê min derîne. Min xewnê da diye Hezretê Muhammed heq pêxember e. Pêxemberê axirê zemîne. Belê ji bona Xwedê dibê hey salê min ez çiya ra xebitîme. Heqê min ser çiya dimîne. Meyrê dibê alo Rebbê alemê wê rizqê min û te bişîne. Hey mala te şewitiye qey perê keçe te ra min û te tinîne alo. Belê ji bona Xwedê dema ku îca mêre vê kelîmê ji alo re dibêje didikîne. Alo dibê meyrem şûre gel du mehele 400 male. Belê kesekî tam ji qewma ehbabê min tê tunîne. Belê min rê û tiştê giran a li ber çavê xwe nedîne. Hela bala xwe bide bextê jinê. Belê ji bona Xwedê bextê mêriya yê berê ne. Mînanê sozê zemanê nanîne. Elo û meyrê sozê revandinê bi hev re datîne meyrê. Elo. Can ez qurbana dengê te me Hecî. Ema ji bona rizayê Xwedê li dimayê janî şay mexrebê re dimîne. Elo divê cemeyrê tu ya tevdîra xwe bibîne belê şarga min te min dara şalê. Tu mexrebê elo were te bibîne. Nîv saet piştî mexrebê meyrem tevdîra xwe dibîne buxçê wê di milatê li ber dara kaniyê. Li bin dara çaliyê dimîne. Elo diçe tevdîr û tedarekê xwe dibîne di gava tê li ser kaniyê. Li bin dara çaliyê meyremê dibîne. Elo û meyrê belê ji bona rizayê Xwedê destê hev digirin. Derdikevin şûre gelê hela bala xwe bide qewm û bilêd û mubeledê wan tuniye meyrê. Yar meyrê. Belê ji bona Xwedê mêrkê misilman be jina kuyê qada wî temam be. Gerek di ber dînê xwe de eziyet û cefayê bibîne. Hele bala Xwedê vare tariye hîvaran tunîne. Belê eyro û meydê riya xwe şay dikin ba gereke firtineke qewîne. Çav çavan nabîne. Alo divê meydê tu bidî xatirên gîra Îsa Tewrata Mûsa Zebûra Dawid Qur'ana Ezîmuşşan Muhammed Mustefayê. Belê ka bêje sitar li milê raziliyê çepê tunîne. Meyrê divê alo tu xwe li aliyê milê çepê bikişîne. Li mixarekê belkî Xaliq Alim min û te xilas bike kafirê filan me nebîn alo hê yar meyrê. Li dema nîvê şevê alo meyrê mê bi mixarê re digihîne. Meyrê dêna xwe dê dil hinavê alo şurê biriye. Yanî xêra wî tînîne. Alo divê meyrê teze misilman e. Kelîmê tewhîd dibêje meyrê divê eşhedû en la îlahe îllallah navê Xwedê pêk tîne. Alo çekê dê xwe derxe li ber meyremê dişewtîne. Meyrê di nav xwe dide alo îfade dikeve li ser rengê berê nîne. Rehmet li dê û bavê hazir guhdêra. Yanî serê alo li ser çoka meyremê ye. Belê meyre mica tek bi tek kelîmê tewhîd yanî serê alo li ser çoka meyremê alo emrê Xwedê bigihîne meyrê. Muhterem guhdarê delal, zemanê ku elo şikeftê de li ser çoka Meyremê emrê Xwedê bigihîne, Çiyayê kurê Çiyayê File hergav nêçîrê diçû nêçîrê xulamê wî pê re bû, ji wî wetî ku elo hê di parkê yanî tewlê de ne, sibe rabû têne xwe tê toska berfê xwe avêtiye erdê gazî kir elo elo hespê min bikişîne ema elo kengê were kengê hespê jê re bîne. Axayê min dengek du du sisê têne xwe tê tu huner hereket ji elo çênabin. Efendim ha têne xwe tê eloyê çi, dewarê çi, kê baxim çi ye, kê lê nêriye. Gote xulamê xwe kuro ku em hespa bikişînin hemî îro nêçî ye, ku elo reviye ku da çi ye. Efendiya xwe ra bêjin wexta ku hespê xwe kişandin derketine nêçîrê bi binê kaniyê ketin têna xwe de dewsa mêr jinekî diçe. Axa em tu mala xwe bidê kurê kiyayê file dibe alo hespa tu derîne. Li saeteke kurê kiyayê file li hêviya hespan lalo dimîne. Kete di pakê de tinîne alo kurdo alo kurmanco alo. Sedema ku dosta berfê avê cadê kurê giyaya şopa. Xezala roviya digerîne. Li bendara çaliyê dewsa mêr û jina peyakê dibîne. Dibêje xulamê xwe gundê me gundekî mezin e mêr û jinek. Îşev ji gundê şûreke lê revîne. Ez nizanim acaba kê û kî ne. Li dewsê digerîne diçe li ser derê mixarê dina xwe dê. Serê alo li ser çoka meyrê ye. Meyrê mînanî taviyê teyrokê sira li ser cinaze alo dibarîne meyrê yê meyrê. Deverê, malum e Çiyayê Filek wexta dawa Meyremê ji wî kurê xwe re dikir keşîş got wexta Meyrê mêra nîne. Kurê Çiyayê Filek gotê ku Meyrê hemin zeman le bavê min wext dawa te ji min re kir ji bavê te, bavê te got wextê Meyrê nîne. Ê Elo ji Trevandî anî vira bêşeref kirî Kurd e. Îca madem ku Elo miriye ez ê cavê bişînim ji gundê Şûregelê re ez ê bêjim min Meyrê aniye. Ê de malum e însanê ku sidqen yeqîn wexta ku sarilmişî dînê Muhammed be aqilê min nav re êdî xişiş qelbê wî de çêbe. Ana rizayê Xwedê kiriyayê filelawî got Hemîlê. Got Hemîn alo emrê Xwedê bi giyanê xêra wî te re tunîne ye. Tu were şerefa xak neşkêne. Min dî meyrê giregazî got derdê min xakê çar çiqil nîne ye. Her ke ji bo Xwedê şahid e min eşhed bi dînê Muhammed aniye. Dînê Muhammed baqî ye di nava dîna de şik û şubhe tunîne ye. Li lawê kiyayê filedêna xwe dide yanî misilmaniyê ji qelbê meyrê xilas nabe. Derdê meyrê xwe ji çar çiqil nîne ye ye ye. Kurê kiyayê file cavê bi keşîş re digîne keşîş xwe bi çelteqa dêrê re digihîne ye ye ye. Li teqteqa dêrê lê dixe çar sicmê malê şure gelê pêr Husîne ye ye ye. Divê alo Meyrem revandiye biriye şikefta şure gelê de maye. Xwe pê re bigihînê Meyrê bikujim lazimî cigerê nîne ye ye ye. Keşe hetanî derê mixarê têlo têlo riyê xwe dikişîne ye ye ye. Lebelê ji bona Xwedê meyrê dina xwe daye elo ku ya berê xwe da qubleyê. Kelîmê tewhîd bi cidî ne ye ye ye. Meyrê destê xwe bilind kir got, Ya Rebbî navekî te Ehkemul Hakîmîn Erhemur Rahîmîn Qadirê kulê şeyan. Şibhe ji bona navê te tu nîne ye ye ye. Ya Rebî tu Azraîl melekê mewtê bişîne. Belê ji bona Xwedê eşqa dînê tu Azraîl melekê mewtê bişîne. Belê ji bona Xwedê eşqa dînê Muhemmedê tu dilê min dane. Yanî belê ji bona Xwedê xalqê alemê emrê ser melekê mewtê dike di wê eşqê de. Ruhê meyrê ditîne ye ye ye. Hetanî keşe kurê ya kiyayê file 400 malê şûre gelê. Tê dîna xwe dide kese ya derê şikeftê nabîne ye ye ye. Xaliqê alemê kevrekî dike derê şikeftê de tarîxa erebî li ser dinivîse. Dema keşî tê ew ê yaziyê dixwîne ye ye ye. Kesî di dilê xwe de dînê Muhammed heq dike newêre be eşkere. Yanî kelîma tewhîdê bîne ye ye ye. Ewil Fatiha kiriya Xwedê ji ruhê Hezretê Muhammed 124 pêxember 1000 pêxember a. Yurhe ewliya enbiya şeyda nebiya gaziya sebiyan weliya behr beşer guzer hecî îman bi Xwedê barî pêxember Yurhe dê û bavê hazir guhdêr û meclisa cemaata guhlê û gotî wî yê ku teyîbê xwe tijikine. Subhane Rabbike Rabbil Izzeti amma yesifune ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Teqebbelillah minna bi hurmeti nebiyyina ve bi hurmeti sirri Resulillah.